Tîma Keskesor Ahmet Spor ji ber cezayên ku Federasyona Futbolê ya Tirkiyeyê lê biriye di tengasiyeke mezin de ye. Tîma Ahmet Sporê ku di nava sê salên dawiyê de tim di rêza yekemîn, duyemîn û sêyemîn de cih digirt, ji ber cezayên lê hatine birîn, niha ketiye rêza dozdemîn. Rêveberên Ahmet Sporê bi bîr dixin ku heta niha di 46 musabeqeyan de alîgirên wan ji ber cezayan nekarine bên piştgiriya tîma xwe bikin û ew niha hev didin ji Lîga Duyemîn nekevin Lîga Sêyemîn. Tîma Ahmet Sporê bi rastî tîmekî baş e, tîmekî xurt e. Em ê yanî bira kes ser vîya ranezê ew ê Ahmet Spor keve kumê ew ê divê lîgê da nemîne kesinlikle bira vîya ser goy xwe bavêjin. Ahmet Spor ê divê tîmê da bimîne vê lîgê da bimîne û her hedefa xwe çixare jî ê berjor bike yanî. Beriya çend rojan ji ber futbolîzê wanê berê Deniz Nakî 280,000 lîreyê tir cezayê pere li Ahmet Sporê hate birîn. Futbolîzên tîma Keskesor dibêjin ceza bandoreke neyînî li wan dike, lê ew ê nehêlin tîma wan ji Lîga Duyemîn bikeve Lîga Sêyemîn. Deplasmaniya saxîne vana tenê serme de min jî direnmiş min. Em baş dişoxulin. Hinkî sıkıntı heye aliyê TFF haksıziyê ye taraftariya saxî me hinkî aciz dike. İnşallah em ê îsaliyê bimînin û em ê salek din rêya xwe binêrin inşallah. Me vê hefta 4 pîqaştê moralê me gayet cî ye. Vê hefta jî Xoca Elî Birlîk e. Em ê îzna Xwedê em vê maça jî rajinê. Em ê artık yanî em nakevin vê lîga. Sala werê jî em ê şampiyonluğa bilîzin. Ahmet Spor di Lîga Duyemîn de di koma sor de cî digire. Par ji bo ku derbasê Lîga Yekemîn bibe gelek hewl da. Lê ji ber cezayan nekarî bigêje armanca xwe. Tîma Amedê îsal jî bi heman cezayan re rûbirû ye. Rêveberên Ahmet Sporê dibêjin her çi qas ew bi awayeke siyasî derketine pêş jî wan ji xeynî sporê tu kareke din nekiriye. Lê federasyon û tîmên li hemberî wan her bi awayeke siyasî nêzî wan bûne û ji cezaya xilas nebûne. Maşallah dekak Rûda û Ahmet.